الشامبا وبدلداري بدلسوزي صلاة بكن أمنها لسر غورستان مام جلال أم ديسا مام جلال بحضور غدا بريزداري بحرمت وبحسكرن ببيرتين سدمكي سرليدانا غورستانا مام جلال هيا ام دخوازن ويا جوارا پارور جبركو شانديا گرادا امراlı شانديا جبو پروسیا پیشکتنی جبو پروسیا آشتی و چارەسەری ام زانن مام جلال رزدار öcalan ji 1993 hatta naha gelek caran fadi helwest kir ko prosaya çareseriye o lehvatine peş bike de her prosaya da mam celal fadi roleki grink leistin ji bo prosaya çareseriye lehvatine iroji li Türkiye ve inisiyatifa Rezdar Öcalan prosaya çareseriye o prosaya aşitiye peş dikeve. Jiber veya ki peyame Rezdar Öcalan nirkhandine Rezdar Öcalan şandaya me giyant Seroke Yekitiya Niştimaniya Kurdistan Rezdar Bafıl Talabani o cigire Seroki Harama Kurdistan Rezdar Kubat Talabani. Ma nezi saatek u nif لقال بافل طلباني لقال كوبات طلباني ديداريه كي قال كي قدر بلند بيكان دفي ديداريه مدى ما قفتو قوي للسر بيشاروجا قالين كرد للسر بيشاروجا روجافا او اشيتيا ناف قالين كرتا لتركيا لباكوري كردستاني ما قالك قفتو قوين جرينكر دوی دیداریه داد دنابروکا و دیداریه دا مدید کو رولوا مام جلال کوشبوی پروسیا آشتیه او لحف هاتنه چوا رولکی گرینگ لیست رزدار بافل طلبانی او کبال طلبانی جیده دیداریا مدا دوی هفدیتنه دا جبو پروسیا چارەسەریه کو پیش بکوه جبو پروسیا آشتیه لپیش بکوه خودی رولکی گرینگ و دیروکی و بلیز ام بپیشگیریا رولاوان ام بپیشگیریا کو پروسیا آشتیه و لحف هاتنه پیش بکوه ام سپاسداریا خواه و منتداریا خواه جبو رزدار بافل طلبانی o rezdar Kubat Talabani. Bla gele me gele Kurdistan çar aliyeme dilrahat bin ko hemû aktorên Kurdan îrojî ve didariya me da derkete holê ko bi dilxweşî bi biratî bi hemî hêz û quweta xwe wê piştgiriyê bidin proseya aşitiyê û lehevhatine. Ji ber vê yekê em gelekî انجامن به هفدیتنا ما ام گلکی دلخوشن ام گلک کیفخوشن بله د پیشروجا گل مدا روجاوا باکوری کردستان باشوری گلکی آلوزی جی هنه لی جهه ایرو لسر بنگها ایکیتی لسر رحين نتويه حمي أخطرين حمي حزبين كردان للسيروجا أم لباشوري كردستاني ديداري دكن لقال أخطرين كردان حمي أخطر تشتكي دبيجا چارەسەریya پرسکرێکا کورد di pêşengtiya Rezdar Öcalan da wê hemî Kurd destkeftiyên mezin bi dest dixin. Çareserî proseya aşitiye
di pêşengtiya Rêzdar Öcalan da em bi Rêzdar Öcalan bi inisiyatîfa wî û bi helwesta wî bawerin û em bi hemî hêz û quweta xwe çi ji destê me were ji bo proseya çareseriyê pêş bikeve em li gel Rêzdar Öcalan li gel hêza wî û li gel helwesta wî ji ber vê yekê em li ser navê şandeya xwe em dikarin ji gelê xwe ra ji hemî dunyayê ra ji cîhanê ra parve bikin Kurd ji bo proseya aşîtiyê êkin hemî aktor û hemî hizbên Kurdan ji bo aşîtiyê û ji bo lihevhatinê û ji bo destkeftiyê xwe biparêzin û pêş bixînin helwesta yekîtiyê helwestaya netewiyê heye ev ji bo gelê me ji bo gelê Kurdistan hêviyekî pir mezin e yê duyemîn belê me dixwast li başûrê Kurdistanê hemî hizbên siyasî ra ev heyata me ev şandeya me dîdarî li dar bixe lê bes ku îmkan û derfetê me wextê me tune bû em hizbên yên siyasî yê başûrê Kurdistan ku me dîdarî bi wan ra nekir derfet çê nebûn em li ser navê heyata xwe lêborîna xwe dixwazin lê bila bizanibin Rêzdar Öcalan qedrê û qîmetê yê her mezin dide her ferdekî her Kurdekî her hizbekî yê ku ji bo di nav Kurda da di welatê me de aşîtî û çareserî pêş bikeve ji ber vê yekê em înisiyatîf digirin em silavên Rêzdar Öcalan ji bo hizbên siyasî yê başûrê Kurdistan ku me dîdarî li gel wan nekiriye em li ser raya we em silavên Rêzdar Öcalan jî ji wan re dikin û em daxwazî û hêvî û bendewarî ji wan dikin ku proseya ku Rêzdar Öcalan dixwaze pêş bixîne ya çareseriyê ya aşîtiyê hemî hizbên siyasî hemî aktorên Kurdan yê ku me dîdarî û gel wan nekiriye em piştgiriya wan em helwestî wan û em xebatî wan dixwazin bi kurtasî em dîsa silavên xwe dilsozî û dilgermaxiya xwe ji bo şandeya yekîtiya niştimanî dikin bi taybetî jî ji bo serokê yekîtiya niştimaniya Kurdistan Bafıl Talebanî û cigirê Herêma Kurdistan Rêzdar Kuba Talebanî dikin şandeya me hevdîtinên xwe îro li vê derê li Silêmaniyê bi dawî dike em ê berê xwe bidine hewlêrê û şandeya me sibê wê biçe Tirkiye di pêşerojê de roja wî ne diyar e lê şandeya me di derbarê hevdîtina hemiya da van hevdîtinên hemiya da wê şandeya me îmralê ji raya giştîra ji gelê me ra encamên van hevdîtinan bi nivîskî û ji raya giştîra parve bike em dîsa ser navê şandê we bi rêzdarî ji durucan silav bes me First Lady a Kurdistanê Brês Şahnasxan jî li gel Şahnasxan jî hevdîtinekî kir me wîya ji bîr kir qusurê efû kin helwestê Şahnasxan ji bo tekoşîna jinên Kurd ji bo tekoşîna gelên Kurd û ji bo gelên Kurd li dunyayê bi rûmet bijî bi azadî bijî helwestê Rêzdar Şahnas gelek bi qîmet bû gelek nirxandinên guftûgoyên qedir bilind kir ez dixwazim ser navê şandê gelek spasdariya xwe û minnetdariya xwe bo Rêzdar Şahnas jî pêşkeş bikim hêvî û bendewariyê wî peyamê wî daxwazî wî jî ev bû ez dixwazim viya jî parve bikim bi taybetî hemî jinên Kurdistanê yên cîhanê yên azadîxwaz û aşetîxwaz piştgirî bidin vê proseyê bi taybetî jî Şahnasxan bi hemî helwesta xwe bi hemî dilsozî dilxweşiya xwe li hember li piştgirî da helwesta Rêzdar Öcalan û pêşengtiya Rêzdar Öcalan ku ev proseya pêş bikeve helwestî Şahnasxan jî gelekî bi qedr û qîmet bû ez me xwest em viya jî ji raya giştîra parve bikin spas dikim bîne xêr xweşe